De. Lê ez perwerde bi kar tînim ji bo bê fêmkirin yanî. Belê dema we xweş be di bernama deriyê din de em careke din bi hev re ne. Mêvanê me îro lêkolînerê Kurd Seîdê Dêreşî ye û mijara bernameyê jî wê li ser pirtûka wî ya ku vê dawî hatiye weşandin. Pirtûk bi navê Berperek ji Dîrokê ye. Ev pirtûk di sala 2011 de ji weşanên Zankoya Dihokê ye ku Ji hêla senterê ê rewşenbîrî li senterê vekolînên kurdî li Duhokê hatiye weşandin. Em ê îro hem li ser naveroka vê pirtûkê hem jî hinekî din yanî lêkolînerê xwe Seîdê Dêreşî ji nêzîk ve nas bikin. Mamoste tu bi xêrê hatî. Gelek spas. Ji xwe ji ber ku têkiliya Pirtûkê jî yanî beşê dawî ji pirtûkê em wiha bêjin ji girêdayî Dêreşê yê li ser Dêreşê li ser gundê Dêreşê û tiştê gocê. Em dixwazin bernameyê jî bi pirsekê li ser te ji ber paşnavê te jî Dêreşî ye. Yanî ev paşnav ji ku derê hatî hûn bi xwe jî yanî çend sala li Dêreşê man, kengî derketin Ewropa, hinekî vê derbarê de hinekî eger bi kurtayî bijî tu çi dikarî ji me re bibêjî? Ez xelkê gundekî me navê Dêreşê ye belê wekî te gotî. Dêreşê jî dikevîte nêzîkî Amêdiyê, bajêra Amêdiyê. Amêdiyê jî dikevîte devera Behdîna ser bi Dihokê ve. Ez biçîkatiya xwe teqrîben nêzîkî 10 sala ez mayme li Dêreşê. Tu wê biçîkatiyê jî de gelek heyva an gelek sala ez derveyî Dêreşê bûyme li Amêdiyê an jî. Dêreşê çiqasî mezin e? Gundî ya bajar e? Wextê hatiye herifandin nêzîkî 30 û tiştek mala bû. Yanî gundekî biçûk e bes gundekî gelek kevn e. Tu dizanî gundê kevn ê Kurdistanê herdem yanî wekî xwe mayne yanî gelek zêdeyî çênebûye nav gundî de. Gundekî dîrokî ye gelek şînwarê dîrokî tê de heyîn û êk heye li Dêreşê navê wî Şêx Elî Hekar ye. Di wextê xwe de digotê Şeyxulîslam. Ev Şêx Elî Hekarî berî hezar sala tarîxa wî vedigerît. Çi tiştê nivîskî li pey xwe hiştine vî? Ewî kitêbek li pey xwe hiştiye bi erebî ser tesewufê, kitêbeka biçîk e. Bes heta niho nehatiye çapkirin, her destnivîs e, eger tiştek li pey xwe nehiştiye. Belê. Û piştî hingî helbet min jiyana xwe li gelek cihê dî borandiye. Ez pênc sala li Akrê jiyayî me. Ez çûyîme li wêrê min li Akrê li feqiyatiyê xwendiye. Li dink mala min dersê dînî xwendîne. Û piştî pênc sala ez hatîme Dihukê li wêrê li Me'ehd Îslamî min xwendiye. Me'ehd Îslamî de medreseyeka dînî bû wekî medresê dî. Min heta sefa duwazdehê bêjîn heta şeşê senewiyê min li Dihukê xwendiye û piştî hingî ez çûme Kulya Şerîetî, Kulya Şerîetî li Necef. Min Necef jî bajareke dikevîte jêriya Iraqê, li wêrê min xwendina xwe xilas kiriye. Çi sal bû te xilas kir? Sala 82 bû. Belê sala 82 bû. Piştî wê tu. Piştî 82 ez piştî hingî ez vegeriyam ez hatime gundî. Ez fetreyekê digel pêşmergeyî mam. Û piştî hingî salê. Piştî 86ê heta 88ê em careka dî zivirîne ev Dihûkê û ez li Dihûkê mam heta sala 1991ê, 91ê ew bû Kurdê Başûr dest bi serhildanê kir. Me deverê xwe rizgar kirin û piştî em mayne Dihûkê û me cihê xwe girtî ez Digel hindek hevala em rabûn me dest pê kir rojnameyek me derê xist bi navê Botan ez sernivîserê wê rojnamê bûm û piştî hingî me rojname master lê kir me kire bêjîn ragihandin ragihandineka berfireh me çêkir hem rojname me derê xist televîzyonek me dana û radyek me dana di wî wextî de. Piştî hingî ez hatime televîzyona Partî Demokratîk Kurdistan li Duhokê hebû. Ez hatime wê televîzyonê min rêveberiya wê televîzyonê salek û tişteka min Navê televîzyonê çi bû? Heta berî ez biçime wêrê navê televîzyona Duhok bû. Piştî hingî piştî ez çûme wêrê me navê wê bû Televîzyona Kurdistan. Ya mehelî bû. Eleqa wê bi vê televîzyona Kurdistan a niha weşanê dike heye? Nexêr eleqa wê nebû. Tenê ya Dihûkê û Zaxo ya deverê tenê bû ne ya setelayt bû. Ez sala ku tişteka min li wê rê jî kar kir û piştî hingî sala 95ê di mahiya 95ê ez Beref Ewropa hatim. Ez hat bi Elmanya û heta nû kejî ez hê li Elmanya. Yanî te got me deverê xwe rizgar kirin, dûr te karê ev vê di van dezgehê kulturî û çandî û ragihandinê di kar kir û sedemên ku tu fikirî dev ji welêt berd û derkeve Ewropa çi bû madem azadî hat û madem yanî di demên dijwar de û di demê pêşmergayetiyê de tu li wê derê li çiyê tu ma û te pêşmergetî kir û piştî ku azadî rizgarî çê azadî çêbû tu yanî sedemên wilo raste rast wilo tiştek hebû hişt ku tu bifikire welatê xwe terk bike û derkeve Bi rastî yanî tu wê fetrê de tu wê wextî de gelek sedem hebûn ne sedemekî bi tenê hebû yekî ji wan sedema Ku gelek yanî tesîr ser xelkê hemiyê kirî ne bes min tenê şerê birakujiyê bû. Ev he sedemek bû bes ew ne sedemekê yanî sedê sed ew bi tenê bû yanî ku em hatîne derve. Em dirêjiya jiyana xwe de em li bin zulm û zordariyê de jiyayne. Me viyaye daîmen her dem Me viyaye ku çirîskeka ronahiyê ya serbestiyê em bibînîn. Li cihekî ku em bişên baxivîn, em bişên bêjîn, em bişên tiştê me bivêtin em bikeyn. Teb'en ne ez tenê belkî her însanekî, her mirovekî Iraqî û belkî her mirovekî şerqî jî yanî wê wê rewşê de dijîtin. Evan tişta hemiya gelek kartêkirin hebû li ser hatina me. Ne ez tenê hatim belkî gelek gelekê wekî min hatine derve. Yanî ev esbabe hemî hemî eger bûn ku em pê hatîne derve. Û yanî merov bala xwe dide berhemên ku heta niha jî yanî te bêtir te berê xwe da lêkolînên li ser Wêje edebiyata kurdî ya klasîk wiha. Yanî dema mirov li jînanîgariya te dinere û karê te yî mesela dezgehê ragihandinê û eleqa wan gelekî zêde bi mesela lêkolînê li ser edebiyata klasîk tune yî yanî. Tiştê ku hişt got vê vî alî hanê hilbijêre bêtir çi bû? Bi rastî yanî her bi destpêkê yanî min viyanek digel edebê klasîkî hebûye. Yanî hişta ez biçîk bûm ez bar dikim emrê min 13 14 salî bû wextê min dest bi edebiyata klasîk kirî. Yanî destpêkê min Melayê Cizîrî, Feqê Teyra, Ehmedê Xanî û Melayê Bateyî şerê wat xwendin û bi xwe ve diguhastine ser Deftera û piştî hingî hêdî hêdî min çav li wan kir yanî şe'r wekî wat nivîsîn. Min gelek şe'r di cihêlîniya xwe de di wî wextî de wekî wan nivîsîne di wê ewê de. Piştî hingî jî gelek cara hizir di hişta di biçîkatiyê de serê min de hebûn ku ez yanî edebê klasîk serkar bikim. Kar kar bikim ser edebê klasîk. Çimkî min ew rewşa ez tê de jiyam, min dît ku edebê klasîk yê kurdî tenê di nav mizgefta de, di nav destnivîsa de hey, heta niho nehatiye çapkirin û belav nebûye. Min ji ber wê rê min hest kir yanî ez vekolîna li ser edebê klasîk bikem û xwe şehreza kem tê de û dîsa jî Min şehrezayek peyda kir hêjta ez yê biçîk bûm yanî bi rêka destnivîsê kurdî û hem bi rêka wan melayê ku me dest nik dixwandin û gelek cara kurdî bû me bû me tişt şerh dikir bi rêka wan ez şiyam tiştekî ji klasîka bizanim. Belê, di vê pirtûka te de jî ji xwe ev hinek taybetiya wê heye yanî ev ne li ser şairên klasîkî yên kurdan wilo bêtir berperek ji dîrokê bêtir gotarên cuda ne yanî ê vekolînên gote di van sala de kirine wilo û tiştekî balkêşî tê heye ku yanî bi mijarek pir giştî di dest pê dike mesela destpêka nivîsandinê li cem di dîroka mirovayetiyê de û lêkolîna dawî jî li ser gundê Dêreşê ye wilo. Di navbera van her du de hinekî naverok dû dirêj ber wilo jî ez ê çend pirsa li ser naveroka pirtûkê bikim ji bo ku hinekî bi kurtayî bi jî ev naverok hinekî bê xuyanîkirin. Li ser destpêkirina nivîsê min dixwest ez bipirsim vê kengî yanî dest pê kir yan jî ew xalên wilo giring di vê dîroka destnivîs nivîsandinê de çi ne û cihê Kurda di vê pêvajoyê de li ku ye? Belê. Ew xwe pisyara te ya êkê cihê xwe de ye. Teban bêjin her gundekê Kurdistanê ne bes gundê Dêreşê bêjîn. Peywendiyeka mukum heye digel Sûmeriya. Helbet nivîsîn destpêka nivîsînên Sûmeriya hatiye destpêkirin. Sûmeriya jî li cinûbê Iraqê. Vê em çi bêjin li jêriya Iraqê, jêriya welatê Iraqê û jûriya wê ku Kurdistan e peywendiyeka gelek pêk ve heye. Pir eya min yanî wekî ez berê xwe deme dîrokê. Çimkî min ser Dêreşê her Min behsê Şînwara kiriye. Min behsê bêjîn helametekî kiriye an heykelekî kiriye yê mezin e dikevîte di geliyê biyê de. Min wesa hizir kiriye ku ev helamete berî 10,000 sala belkî emrê wî bi 10,000 sal tê hebîtin. Û wextê em behsê nivîsînê dikeyn ku li Sumer dest pê kirî, ew jî berî 6000 sala nivîsîn wê rê dest pê kirî. Ew nivîsîn destpêka nivîsînê werçepeka geleka giring e yan belkî belkî em şên bêjin werçepa here mezin e di jiyana mirovatiyê de destpêka nivîsînê ye. Eger ev nivîsîne neba ewa ewa Sumeriya kirî destpêkê û heta nûke belkî em jî di vê qonaxê de nebayna. Em jî vê gavê li vê rê nedibayna ser ser tiştekî wisa biaxivîn. Ev ca ji ber wê rê ev destpêka nivîsînê qonaxeka giring e ewa mirovatiyê de. Nivîsîn Li dev Sûmeriya destpêkê wek şikil ya destpêkirî. Şikil yê çêkirîn bo mînak şikilê rojê ya hatiye çêkirin bo mena rojê bidet. Ne şikil çêkiriye bo şikilê rojê. Wextê şikil çêkirî şikilê rojê çêkirî wextê yekî dixwand berê xwe daye ku şikilê rojê ye ewî dixwand ku ev e roj. Wextê şiklê heywanekî çêdikir, biznekê çêdikir yan çêlekê çêdikir mana çêlê dida. Ev wiya wan bi vî rengî ev nivîsîna xwe ya kirî destpêkê. Piştî hingî hêdî hêdî ev nivîsîna Sumerî ji teswîrî dibêjinê şiklî hate veguhastin bo xetê bizmarî. Ev xetê bizmarî helbet ev nave yê nû ye ser hatiye danan çimkî ev xetê wan kirî ku nû ket bêjinê bizmarî şiklê wan wekî yê bizmara ye. Êdî gelek herf wana çêkirin heta 600 herfa jî Sûmeriya bi kar tînan bo van herfê xwe bo nivîsîna xwe ya wî wextî. Destpêka nivîsînê, mebesta min destpêka nivîsînê li Sûmeriya dest pê kirî û peywendiya di mabeyna Kurda û Sûmeriya de. Helbet min di kitêbê de behsê wêrê nekiriye ku çi peywendî heye di mabeyna Kurda û Sûmeriya de heye an nîne, min behs nekiriye lê ez bar dikem peywendiyeka ya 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 nêzîk ya ya pêk ve heye Kurda wana. Çimkî du re'î yê teyn Ser Sûmeriya hatina wan a bû wî cihê ewlê ku jêriya Iraqê ye. Êkî ji wan a dibêjîtin Sûmerî yêş yêş baniya hindê hatîn an nihala hindê hatîn. Û ya duwê dibêjîtin yê li çiyayê Jûrî li Qefqasya hatîn. Mebest çiyayê Jûrî yê li Qefqasya Kurdistan e bi diristayî Kurdistan e. Helbet bi reya êkê yanî ez xwe digel danînim ku ew li baniya hindê hatibin. Ez wisa dibînim ku ew li devera Kurdistanê hatine çimkî mirovê êkê wextê hatî hatiye wan çiya çimkî devera Kurdistanê rîbar gelekê hebûne, darobar gelekê hebûye, fêqî gelekê hebûye, masiyêt hebûne, wekî dî heywanêt kêvî gelek hebûne. Însanê hêşta ku dexl û dan keşif nekirî, ew mirovê êkê hatiye wêrê da xwe da ku bijîtin li ser wan tiştê li Kurdistanê hey, xwarina li Kurdistanê hey. Tesewira min ev Sûmeriye piştî yanî viyay ku hêdî hêdî bihêne xwarê, ji çiya bihêne xwarê û dexl û dan û deramet Keşif kirî, hêdî hêdî yê dihatîn berev ji rîbarê Dicle û Firatî hêdî hêdî ser rîbarayê dihatîn heta ev mane ev rîbarê ji Kurdistanê dihên û heta digehne Şetel Ereb. Şwêrê dihatîn hêdî hêdî heta ku nêzîkî jêriya Iraqê bûn. Vîca ez nabêjim Sûmerî Kurd in. Bes ewan û Kurda peywendiya pêk ve hey û gelek peyvêt Sûmerî û yêt Kurdî yêt heyn ku nêzîkî êk in. Bo mînak ez dê peyvekê înim. Peyva xulb Sûmerî dibêjine bêjine vê peyvê li kwana ya hatî çîroka Gilgamêşî de hatî bêjine xulpo. Em kurdî dibêjine xulb. Ev peyva xulb bo dara berrî têtin û dara mazî têt. Mesela em dibêjin xulpê mazî û xulpê berrî. Li şûna darê ew tê bikaranîn yani? Belê, yanî wextê mesela dara berrî dara mazî gelek taw û belg û ew pê ve bin, dibêjinê xulpê xulpê mazî xulpê berrî. Wisa tê tevkarîna li deverê Kurdistanê. Ewana ev peyva bi kar înaye, ev peyva xulb bi kar înaye bo dareka pîroz. Ev dara pîroz çi ye? Berrî ye. Berrî ewekê didetin, berhemekî didet, berrî tête xwarin, mirov dişêtin sal bi sal pê bijît û pê nemirît. Yanî belkî wekî genimî û cehî ya xweş nebît lê berrî mirov dişêt pê bijît. Madem em di mesela peyva de ne ji xwe di vê pirtûka xwe de jî yanî tiştê bala mirov dikişîne bikaranîna hinek peyvan ku tu hema hema di hemû berhemê xwe de di hemû lêkolînê xwe de bi kar tîne wek peyva ji xwe tu dûr li ser mesela dîroka taşandin û hokirinê. Taşandin li şûna peyva perwerdekirin, perwerdeyê tu bi kar tîne. Wekî din jî gelek peyvê din hene heger nahda bi, ronesans bi, peyveka kurdî tu bi kar tîne. Wekî din jî mesela roşan ku li şûna pexşan tu bi kar tîne wiha. Dema ku ev peyvê hanê li wan rast dihatim di lêkolînê di vê pirtûka te de tiştek pirsek wiha hat bîra min gelo çima mesele di amadekirina pirtûkeke kurdî kurdî ferhengeke kurdî kurdî de tu kar nak bi taybetî jî di warê bikaranîna van peyvê kurdî yê resen di li şûna van peyvê ku ji zimanê din hatine ketine kurmanciyê de. Belê evet hizreke baş e yanî gelek baş e û min gelek peyv komkirîne gelek peyvê di kurdiyê belkî hemî kurd wan peyva nizanin. Çimkî ez li gunda mezin bûyme min têkeliya pîremêra kiriye, min pê têkeliya stranbêja kiriye, çîrokbêja kiriye. Yanî ev van peyva ez gelek ji li dîv çûyme. Û wekî dî jî tiştê gelek giring yanî bo mirovê torevan, bo mirovê edîb. Tiştê giring ew e li zimanî ji zimanê xwe çê biket. Neçît zimanî ji zimanekî dî wergirît. Û ew edîb yê nacih e, yê serkeftî ye, ew ê ku bişêt zimanê xwe bi kar bînît. Yanî mirov çimkî her zimanek, bi taybet zimanê kurdî zimanekî gelek gelek zengîn e. Eger me me bivêtin em bi kurdî û bi kurmancî taybet bi kurmancî û li çiyayê Botanê, li çiyayê Hekarê, li çiyayê Behdîna û heta xwe li behra Urmiyê dedin, ev deverek geleka zengîn e, peyvê gelek gelekî tê de heyîn. Yanî em dişên Rastpeyvek an qamûseka geleka bi biha ya peyvê di kurdî tu wêrê de dirist bikîn. Ca ez dibêjim yanî bo her her nivîsevanekî pêtivî ye ez zimanê xwe bi zimanê xwe zimanê zimanî çêket. Wextê em çûn me peyvê di biyanî şîna peyvê di kurdî bi kar înan mana me çi tiştekê edebî pêşkêşî yê baş pêşkêşî xwendevaya xwe jî nekir pêşkêşî miletê xwe jî nekir. Belê, li ser hinek beşê vê pirtûkê ez dixwazim bi lez bijî ez hinek pirsa bikim wilo di ji ber ku mijarê got pirtûkê di gelekî mijar in berfireh in merov nikare wilo bi dirêjayî li ser hemû a raweste lê di mesela îslamê de bala min kişand yanî te gelekî pesnê qonaxa îslamiyetê li cem kurda dayê ku li wê derê dikarîbû çanda xwe yanî kultura xwe, çanda xwe ya nivîskî wilo dikarîbûn rolekê pir baş bilîzin wilo. Li hêla din de jî dîtinek heye ku derbasbûna îslamê welatê kurdan wek bi dawîhatina elfebeya kurdî, hebûna kurda, çanda kurda her tiştî yanî wek pêlekê hat hemû li ber xwe bir ku heta niha jî em nizan ka ji bo kurda berî îslamê çî kurdî li ber desta hebû bi vî rengî. Yanî Dema ku mero dîtina te vê dîtinê bide ber hevdu, tê çawa dikaribe gelo ev dîtin girêdayî vê xwendina ku te destpêkê di qal kir, te hem li medreseyê dînî xwendiye hem jî şerîet xwendiye hem wilo yan jî têkiliya wê bi rastiya meselê re heye û tu belgeyên ku tu ji me re bêjî li ber destê te hene ku tu vê dîtina xwe piştrast bike? Bi rastî ez yanî baweriya xwe ez bêjim ev e rastiyek e. Belkî hemî kesa yanî bawerî bi vî tiştî nebîtin. Bes tiştê min divêt ez bêjim helbet yanî heta niho me dokumentek li ber desta nîne ku me nivîsînek berî îslamê hebît. Yanî tiştek li ber destê me nîne ku me nivîsînek berî îslamê hebîtin bi kurdî hatibîte nivîsîn. Ew hindek reyê hene meselen Avestayê a nizanim çê hindek tiştayê çêkirîn hindek şairê hatîne çêkirin ev tişte yê xelkê vî wextî bawerî baweriyê va tişta nayînîtin. Nûke wextê dokumentê ye. Wexte divê te tiştek hebîtin bo te diyar ket ku ev e fi'len Kurda ye nivîsî. Wextê em çîn dîroka Aşûriya, dîroka Sûmeriya vedikolîn. Divê me dokumentek hebîtin ku ev e zimanê Sûmerî ye, ev e zimanê Aşûrî ye, ev e zimanê filanî ye. Dokumentê te li ser berayê te hatîne nivîsîn, ser kelpîçê biçîkê te hatîne nivîsîn. Me tiştekî wisa nîne ku bi kurdî wila bîte nivîsîn. Rola îslamê di vê meselê tune bû gelo tunebûna van belgeyan li ber dest e? Bi baweriya min ne, bi baweriya min rolê îslamê tiştek tiştek nebû. Ez nabêjim îslamê yanî tiştê tiştê berî xwe nesotiye an xirab nekiriye. Yanî gelek tiştê heye berî xwe îslamê xirab kirî. Lê boçî heta nûke me Kurda ser kevrekî, ser kêliyekî, ser cihekê veşartî me nivîsîneka kurdî nedîtiye. Mebesta min jî ew e, yanî ku piştî hatina îslamê ku kurd Kurda dewrekê baş dîtiye û gelek tiştekê baş jî bû ku kurd bûne bisilman. Mebesta me ew e eger kurd nebûbane bisilman em jî wekî ermena, wekî çerkesa, wekî gelek miletê dî nûke Me da nav hebîtin û belkî me hebûn nedibû. Gelek miletê dî yêt ku di vê deverê de jiyan nûke hebûn nemaye. Lê tu çima bereva jî wê nabêji ku heger Îslam derbasî Kurdistanê nebûya belkî niha gelek belgeyên ku nehatibana talankirin li ber destê me hebana? Ew dibît. Yanî heke derbasî Kurdistanê nebiba Îslam belkî hindek belgeyê dî me hebana, belkî dîroka me bi şiklekê dî ba. Lê mebesta min ew e yanî Kurd di hatina Îslamê de. Wextê xwe parastî bûyîne bisilman ev e tiştekî gelek baş bûye, ne ne tiştekî xirab bûye û me gelek tiştê pêşkêşî mirovatiyê jî kirî, pêşkêşî miletê xwe jî kirî û pêşkêşî deverê jî kirî, devera ku îslam tê de dijiya. Bo mînak kesekî wekî Selaheddînî reya min tişte mirovekî gelek mezin e. Dinyayê hemiyê Selaheddîn tête niyasîn. Ji ber wê jî me Gelekê wekî Selaheddînê jî hebûne û di hatina Îslamê jî de Kurda tiştê gelek baş pêşkêş kiriye. Me yekî wekî Melayê Cizîriyê heye, yekî wekî Feqî Teyrayê heye, yekî wekî Ehmedê Xaniyê heye. Ev e bisilman bûne, di mizgefta de dijiyayîn û tiştê gelek gelek baş yê pêşkêşî miletê xwe kirî. Belê. Li ser lêkolîna te ya li ser gundê Dêreşê jî ya di vê pirtûkê de cî digire, tiştekî bala min kişand yanî ez li bende bûm ku ev agahiyên dîrokî ya ku tu behsa wê dike ku hinek yanî şîroveyên ku baweriya merov pê bîne ji merov re pêşkêş bike ji ber ku yanî wek lêkolînerekî te behsa wî derê deverê kirî ku tu bi xwe jî ji wê deverê tê. Lê Balkêş bû ku di zêdî deverekê de tu tim dibêje em ê ji bo dîrokê vê meselê yanî bispêrin hinek kesên şareza û zanayên vî karî da ku karibin rastiya meselê û dîroka wê bêtir vekolin. Yanî xwestekek wek vê gelo ne xeyal e yanî dema lêkolînerekî kurd bimîne li bende hinek kesên ku hîn şareza bên ku dîroka wê herêmê hinekî yanî vekolin. Karê karê nivîsevanî karê nivîsevanî ew e biçît tiştê dibînît hem şirove biket li dîf hizir û bîrê xwe û hem jî li ser binivîsîtin. Karê nivîsevanî tine ev e ye. Bes nivîsevan nagihîte rastiyeka zanistî. Yani tiştê tiştê giring ev ye yanî. Çimkî şînwar te helbet min ew li ser şînwara nivîsiye û bi ser şînwara min gotiye divê ten tiştê zanistî bihêtin heta ku em bizanîn ev e heqîqeta wa rastiya vana çawa ye. Em yanî wek mînak em dê behsê dê behsê helametekî keyn, tîmsalekî keyn. Wextê tîmsalek tête derve li cihekî, li gundekî Kurdistanê Yekî wekî min nivîsevan dê ser axivît, dê behsê vî tîmsalî ket, dê hizira xwe bêjît belkî ev ev tîmsale yê berî hinde sala ye yan yê berî hinde hezar sala ye lê rastiya dirist nizanît. Tiştê ku rastî tê de hey divê kesê pispor di şînwara de bihên evana şirove bikin. Û di şînwara de jî niho hindek alav û cihaz yê derkeftîn. Meselen tîmsalek dişên yanî heta sala sala çêkirina wî dizanin. Meselen berî 6000 sala ye, berî 10000 sala ye, an pitir e an kêmtir e. Yanî vî tiştî dizanin. Bes êkî wekî min yê nivîsevan vî tiştî nizanîtin. Ji ber wê jî ez bêjim wextê ez behsê cihekî şînwara dikem, ez dê ser nivîsim dê heqîqeta wî û rastiya wî û emrê wî ez dê hêlim bo mirovê pispor. Ê li vê derê mesele dema ku mero nav lê bike vekolîn yan jî lêkolîn yanî li vê derê mesele em li ber pirtûkeke vekolînê ne ê lêkolînkirinê ne. Yanî dema lêkolînkirin hebe hinekî rola kesê lêkolîner hinekî ji ê nivîsevan yan ji ê nivîskar bêtir ne bêtir e. Yanî ji alî piştrastkirina van mesela aliyên zanistî ji wan ew şikeftê ku te behsa wan kirin yan jî ew peyker û heykelên te behsa wan kirine. Yanî hinekî tu rola lêkolîner biçûk nake dema ku tenê dibêje li ser filan tiştî tenê dikare binivîsîne. Ew xwe ez wesa ber dibînim berê xwe demê kesê şînwar, şînwarzan ew ne ne nivîsevan e. Ew miroveke mirovekî zanistî ye dişêtin pêzanîna det. Lê nivîsevan tê li ser nivîsît. Tê li ser wan tişta nivîsîtin. Mebesta te jê arkeolog in, alim asar ne? Belê, alim asar, belê. Vêca ji ber wê rê jî meselen ev e ne karê me ye. Yanî em biçin li şikefta bigerîn. Û şikefta Sehkeynê kanê çi tê de heye, çi tê de nîne, emrê van van tîmsala çend e an çend nîne, ev e ne karê me, ev e karê şînwarzana ye. Bes wextê yekê nivîsevan çîtin û lêkolîna xwe li ser tiştekî wisa diketin, wekî şînwarzanekî neşêtin lêkolînê biketin, çimkî sedê sed ew ew nizanît kanê rastiya vê Çi ye û ji kî re hatiye? Belê. Belê. Mamoste gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê, ji bo axaftina te û pirtûka te ya berperek ji dîrokê pîroz be. Em bi hêvî ne ku hinekî din berfireh bê xwendin. Ji xwe pirtûkek te yê din jî ya bermayê Dîwana Feqê Teyra ew jî nû derketiye. Em hêvî ne ku derfet çêbibe yanî di rojên pêşiya me de em dikaribin bi awayekî yanî taybet li ser wê jî rawestin. Ev her du pirtûkê te yî nû ku derketine em pîroz dikin ser xêrê bin û dubare spas ji bo hatina te ya bernameyê. Spas bo we jî serkeftî bin înşellah. Û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.